barış projesi ekseninde yeniden barış sürecini başlatan Siyasetmedara Kurd Aysel Toğluk bi giştî 6 sal û nîvan parlamenterî kiriye. Her dîsa bi siyasetmedara Kurd Ahmet Türk ve Hevserokatiya Kongreya Civaka Demokratîk û Demekê jî rêveberiya komela mafên mirovan kiriye. Aysel Toğluk di 29 Kanûna 2016 de ji aliyê Dadgeha Diyarbekirê ve bi tometa rêveberiya rêxistina terorî ya çekdar hat zindanî kirin. Aysel Toğluk di zindana bi tîpa fe ya Kandira ya bajarê Kocaeliyê de di 2021 de tûşî nexweşiya demansê bû. Piştî vê nexweşiyê daxwaza parêzeran ya ji bo azadkirina Aysel Toğlukê hat redkirin. Parêzerê Aysel Toğluk Serdar Çelebî got di rapora tiba dadî ya zanîngeha Kocaeliyê de tê gotin ku Aysel Toğluk nikare bi tenê bijî. Parêzer Serdar Çelebî dibêje saziya tiba dadî qebûl dike ku Aysel Toğluk tûşî nexweşiyê bûye lê li gorî wan Aysel Toğluk dikare di zindanê de bimîne. Serdar Çelebî vê biryarê li dijî hiqûqî û mirovî dinirxîne û dibêje roj li pey rojê rewşa Aysel Toğlukê xirabtir dibe. Yani bi rastî di hukuka Türkiye'de de jî kanûna Türkiye'de de jî ev nexweşî li hundir de sekinandin qebûl nakirin. Yani cer dev ji hukukî berde mirovatînin yani Aysel Toğluk şahsiyetî naskirî ve demê dirêj li siyaset kirî û nav xebata siyasetê û nav pirsgirêkê Türkiye çareser bibe xebat kirî navdar e. Yani hem Türkiye'de hem serokî wî hem yetkiliyê wî berpirsiyarê wî zanin ki Aysel Toğluk kî ye, parlamenter kî ye, zanin nareve kanı bawekî di tedbir kî di mesela mal kî da bi seknandin ya nexweşxane kî da bi seknandin tedaviyê bike. Li ser wî ne hukukî û ne mirovatî. Me dixwast ki ji zindanê derkeve ev nexweşî di zindanê de ne mümkün e ku tedavî bişo tedaviya vî nexweşî jî tune ye. Wexta ortam ki baş da bi têkiliya wî wekî di tişta re hebe nexweşî pêş da nare. Di seknandin hêdî dî pêş da dere. Yani şûn da çûyîne ji xwe zehmet di tipê da tedaviya wî tune ye. Me dixwast ki derkeve li malkî ya jî nexweşxanekî de tedaviya wî bibe û têkiliya bi însan re çê bikî hafıza xwe wenda neke. Polis nezaretinde. Li gorî gotinên parêzerên wê Aysel Toğluk di zindanê de nikare bi tena serê xwe bijî û ew bi desteka hevalên xwe dijî. Saziya tiba dadî derbarê Aysel Toğluk de raporek ji 25 rûpelan pêk tê amade kir. Di 23 rûpelên raporê de behsa nexweşiya wê nayê kirin û behsa tometbariya wê tê kirin. Tenê di 2 rûpelan de behsa nexweşiya wê tê kirin û tê gotin ku berpirsyariya wê ya sizayî di cih de ye. Serokê Komela Mafê Mirovan ya Şaxa Diyarbekirê Parêzer Abdullah Zeytun got di zindanan de 1600 girtiyên nexweş hene û mafên nexweşan tên bin pêkirin. Divê Aysel Toğluk û hemû nexweşên girtî bên azad kirin. Ev rapora şaşetî tê de ye, xeletî tê de heye û nav vanan de jî bê hukukî bê adeletî jê ye. Çima sedema serlêdana raporê a parêzerê wan an malbata wan Aysel Xanim şertê ana girtîgehê de ew nexweşî û bi wê girtîgehê nika bimîne. Ji ber wî jî wê tespîtê gere adî tib bike û wê ji wir derxe û dixe cîkî tedawîkî baş dibîne bibin wir. Di îlûna 2017 de diya Aysel Toğlukê Xatûn Toğluk li Enqereyê wefat kir. Hin kesên nijadperest êrişî rêwrisma cenazeyê kirin û nehiştin ku termê wê li Enqereyê bê veşartin. Termê dayika Aysel Toğlukê ji gorê hat derxistin û li Dêrsimê bi axê hat spartin. Li gorî gotinên parêzerên wê Aysel Toğluk piştî êrişên li ser rêwrismê oxirkirina diya wê ew hêdî tûşî nexweşiya demansê bû. Aysel Toğluk ji doza bûyerên Kobanî û doza Kecedê tê darizandin. Ji doza Kecedê bi 10 sal sizayê giran yê zindanê hatiye sizakirin. Parêzerên wê dibêjin dê hewlên ji bo azadkirina wê berdewam bikin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.